Dema we xweş be, em careke din bi bernameyeke taybet û bi mijareke taybet bi hev re ne. Ka ez pirsekê ji we bipirsim. Gelo li gorî we li Kurdistanê û li cîhanê bi giştî çiqas Kurd hene, çiqas Kurd dijîn? Hin kes ne lê ye, hin kes ji xwe bi salan e dibêjin 45 milyon. Ê bêguman Kurd ewqas li cihê xwe nasekin yanî zêde bûne ne ewqas in. Hin kes dibêjin 50, hin kes dibêjin 60, hin kes dibêjin 70 milyon, hin kes jî dibêjin 80 milyon Kurd hene. Baş e ez jî bi rêjeya zêde re bim, ez jî bêjim bila 80 milyon Kurd hebin li cîhanê û li Kurdistanê ne wisa? Baş e. Ez ê niha behsa mijarekê bikim ku ji nava 80 milyon Kurdê ku em behs dikin, 79 milyon wê mijarê an nizanin an jî qet nebihîstine. Belkî milyonek dizane. Çi ye? Mijara qanûna alê ye. Gelo we tiştek bi navê qanûna alê bihîstiye? Al yanî bayraq, perçem, al. Qanûnek heye li Kurdistanê bi navê Qanûna Alê. Li ku ye? Li Başûrê Kurdistanê. Ew qanûn li Başûrê Kurdistanê hatiye derketin. Sala 99ê hatiye derxistin. 10 madde ne û bi wî awayî Ez ê dest serê we neyşînim. Kesên ku min nas dikin, kesê ku dizanin Îkramcan, Îkramcan bê belge naaxive, ti carê bê belge naaxivim. Ka dîsa em herin behsa wê meselê bikin lê bi belgeyan ka em binêrin kesên dixwazin yanî bibînin jî li ser malpera Parlamentoya Başûrê Kurdistanê heye ka em herin bi belgeyan biaxivin em lê binêrin ka di malperê de çi dibêje. Kerem kin em herin. Belê pîrê min Zerdeşt e. Ev stranc ku hate bîra min. Erê Hormizd hatî. Ka em herine ser beşa ev niha ew Parlamentoya Kurdistana Iraqê dibêje. Ka em binêrin çi dibêje. Ew parlamentoya malpera Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ye ku bi navê fermî dibêje Perlemanî Kurdistanî Iraq. Bi erebî dibêje Berlemanî Kurdistan El Iraq. Berleman. Ereb nikarin pe bêjin dijin be. Belê ew jî Berlemana Kurdistanê. Ka em herine ser malpera wê em dewam bikin. Pêşî em bi zimanê erebî rê binêrin. Ka em li pêşî bi zimanê erebî li Berlemana Kurdistanê binêrin ka çi dije lê birine el ew beşa malperê el qewanîn el qewanîn yanî yasa qanûn lê birine ew derê dibêje el dewre til ewelî el dewre til intiqalîye el dewre til sanîye yanî dewreya yekem dewreya duyem dewreya intiqalî yanî ya derbasbûnê ji ber ku demekî hatibû girtin ew bi erebî bû lê birine ew beşa qanûna ka em beşa El qanûn em vekin beşa El dewret el ewelî dibêje bêrin sal be sal bi derî hene ina îca em hene beşa Kurdî li beşa Kurdî ya parlamentoya em binêrin ew malpera yekem binêrin ew xanime jî Mona Qewaxçî ye yeke Tirkmen e li Kerkûkê li dijî Kurda dişixule lê li Başûr bûye sekretera parlamentoyê bi dengê Partiya Demokrata Kurdistan bi dengê PDK'ê tê hilbijartin her tim jineke ku pir zimandirêjiyê dike li dijî Kurdan, Tirkmen e, nêzî Tirkiyê ye. Belê ew malpera yekem bû ka em binêrin bi wî awayî em hene ser beşa lê bin li vir dije karûbarî perleman. Karûbarî perleman yanî ji ber ku bi soranî hatiye nivîsîn ez ê hem bi soranî behs bikim hem jî hewl bidim bi kurdmanciya jorîn şirove bikim. Bi wî çaxê dibe bi sormancî an jî dibe bi du zaravayan. Li vir ne li vir karûbarî perleman pêşî hewalekan ya duyem yasakan. Em ê hene ser beşa yasakan yanî besa beşa qanûnê. Ka em hene ser beşa yasakan a Parlamentoya Kurdistana Iraqê. Ka em bibînin besa yasakan çi dibêje. Lê binerin dîsa wir de yasakan jûrê dibêje ew ê dije xolî yekem, xolî guhastinawe, xolî duem û wisa. Yanî de serdema yekem, serdema derbasbûnê ji ber ku demekê piştî şerê navxweyî wekî hûn dizanin li Başûr çêbû, parlamento hatibû betalkirin, hatibû girtin. Lewra jî Gujera dibêje beş dema derbasbûnê. Ew beşa yekem e û piştre jî ez bawer im careke din 2000 piştî şûna Sedam careke din aktîvtir bû, hilbijartin çêbûn. Niha beşa yekem em me re lazim e, beşa yekem de ev qanûna alî hatibû çêkirin. Em hene ser beşa yekem, em vekin binêrin. Li vir de xol yekem, dibêje beşa yekem, ji sala 1992 yê deste rastê binêrin, bi bego erebî aliyê rastê ber bi aliyê çepê tê nivîsîn. Bi wî awayî 1992 yê heta 2001 ê wê de qanûnê ku di Parlamentoya Başûrê Kurdistanê, di Parlamentoya Kurdistana Iraqê de hatina derxistin li wê derê ne. Niha me re çi lazim e? Kîjan salê ew qanûn hatibû derxistinê? Sala 1999 dike yasakanî 1999 em lê vegerin em ê wan yasa vekin ka 99ê çi qanûn çi biryar hatine girtinê ji bo ku ew ê çi dibêjin ka em binêrin. Lê binêrin li vir de ew yasakan ew hemû jimare ne ew qas qanûnê ku hatina derxistin. Qanûna alî kişan ale? Qanûna alî jî qanûna hejmara 14 ye. Niha em ê qanûna hejmara 14 vekin ka Em binêrin çi dibêje qanûna hejmara 14 lê birine yasayê jimarê 14 yê salê 1999 yasayî alayê Herêmê Kurdistanî Iraq. Dibêje qanûna hejmara 14 an a sala 1999 ya ji qanûnên bi navê Ala Herêma Kurdistana Iraqê. Ka em vekin û ew çi dibêje ew qanûna yasayî. Lê binêr me vekir niha. Ka çi dibêje? Em vera yek bi yek behs bikin bixwînin. Ew malpera yekem e, binêrin. Ka hinekî mezin bikim ji bo ez bixwî bê xwendin. Li vir ne yasayî destpêkê de mezin nivîsiye yasayî alayî herêmî Kurdistanî Êraq. Baş e. Dibêje bi navî xwayî bexşende û mêhriban. Bi navî Gelî Encûmenî Niştimanî Kurdistanî Êraq, jimareyî biryar 26 ji rojî biryar 11 11 1999. Çi dibêje? Dice bi navê Xwedayê Bêhriban û xwe dizanin bi navê Gel û Encûmena Niştimana Kurdistana Êraqê hejmar û filan dibêje. Baş e biryar bi derê de bin de dice biryar. Pişte dibêje pişt ew pişt bew desthilateyek bi pêy birgey sêy maddey du li yasayî jimarey dehî salî 1997 peyman dirawe li salê li ser ew binemayey ke Encûmenî Niştimanî Kurdistanî Êraq li daniştinê roj yanzdey yanzdey 1999 yasakarî kirdiwe û em yasayeman derhêna. Dije li ser esasê ya destûra ku di sala 1997 de dabûne me li gorî xala nizanim sêya madeya dudiya ya çê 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 me ew biryara ya roja yanzdeyê yanzdeyê sala 1999ê derxistiye. Yasayî jimareyî 14 salê 1999 yasayî alayê Herêmê Kurdistanê Êraq. Çi dibêje? Deh made ye. Madeyê yekem dibêje, Herêmê Kurdistanê Êraq alakeyî dibêt bi şêweyê lakêşeyî li paynekeyî du li ser sê dirêjekeyî dibêt û behs dike dibêje li di wê çend pan be çend dirêj be madeya yekê de û bi wî awayî behsa rengê wê dike ku ça ye çi rengên sor û spî û nizanim nav de roj heye filan vehasil Madeya yekê de behsa rengê alê dike. Madeya duyem çi dibêje? Madeyî duwem. Madeya du gelek girîng e. Hûn baş guhê xwe bidinê. Madeyî duwem. Lê binêrin madeya duyem gelek muhim e. Ew cêgayaneyî ke aleke li ser heldidrêt le peyrew, peyrew yanî piştê behs bikin, diyar dikirêt. Dibêje ev ciyên ku wê ala lê bê hildan, ew ala ku niha wê hilbijêrin, hildibijêrin, qanûn ji re çêkine, ew ala ku wê bê hildan, ciyê ku bê hildan piştre em ê diyar bikin dibêje. Maddeyê sêyem, ew jî gelek giring e, maddeya sêyem, Helkirdinî ala li katê xorhelatin de debêt, hatine xareş li katî xorawa de. Çi dibêje? Dibêje dema roj hilat wê alê hildin, dema roj çû ava wê alê daxin. Xalib madde sêyem. Qanûneke wisa li cîhanê heye tune nizanim lê Başûrê Kurdistanê, Parlamentoya Başûrê Kurdistanê qanûneke wisa derxistiye. Gotiye hildana alê destpêka rojê de û daxistin jî êvarê pê re razîne ew ji radizê, al ji radizê. Li Kirancan Kenya biborin. Madeyê çarem. Dirust û çap û dabeşkirdinî ala bi rizamendî û wezaretî roşenberî dibêt. Dije çêkirin û çapkirin û belavkirina alê bi destûra Wezareta Rewşenbîriya Başûrê Kurdistanê dibe. Madê pêncem, Nabêt ala li bûne niştimanî. Lê birine ev gelek gelek girîng e bi rastî. Mada pêncem çi dibêje? Dibêje nabêt ala li bûnî niştimanî û netewayetî û ahengekan da berz bikirêtewe yan bi kar bêt. Çi dibêje? Dibêje çê nabe ala li cejnên neteweyî de, cejnên niştimanî de û ahenga de, daweta de, şahiyan de bê hildan yan jî bi kar bînin. Her ji bilî wê jî, ji ber wê jî hem ji bo vê yekê be qanûnî hem jî dibe ku bêhurmetî bê kirin, bike erdê an jî bidira rengê pîs bin bi wî awayî lê gotiye qedexe ye bê bikaranîn. Madeyê şeşem, Hildanî ala şan beşanî alayî Êraq dibêt. Yanî çi? Yanî ew al wê kêleka ala Êraqê bê hildan. Madeyê heft, Madeyê heftim çi dibêje? Encûmenî Wezîran boyî heye peyrewekî taybetî derbikat bo asankirdinî cîbicîkirdinî bendekanî em yaseye. Dibêje Encûmena Wezîran, Desteya Wezîran maf heye ku qanûnekê derxe, bi taybet derxe ji bo cîbicîkirina wê wan bendan. Madeyê heşt, Kar bi hîç deqêk nakirêt ke li gel hukmekanî em yaseye de hewdij bêt. Çi destûrekê, destûreke yek destûrekê bide, yek qanûnî tiştekî bije, kaxezekê, nameyekê, fermanekê bide, dibêje cîbicî nabe ji bilî wê wan qanûna. Eger biryarek bê dayîn li dijî wan qanûnên parlamentoyê be, divê neyê cîbicîkirin. Maddeyê noyem, Debê Encûmenî Wezîran em yaseye cîbicî biket. Maddeya nehê dije destûra Desteya Wezîran, kabîne, pêwîst e wan qanûna cîbicî bike. Maddeyê deyem, dibêje maddeya deh jî dibêje em yaseye dema hate erêkirin bê bê qebûlkirin û di rojnameya fermî de bê derxistin. Cewher Namiq Salim, Serokê Encûmenê Niştimanî Kurdistanî Iraq. Ew jî Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdistana Iraqê Cewher Namiq Salim e. Bi wî awayî ku bi xwe ji pişka PDK'ê Serokê Parlamentoyê bû û bi wî awayî îmze kiriye. Hoya pêwîstiyekan ew ne jî hin xalên ku dabeş kirine. Çi dije Parlemanê Kurdistanê Êraq bi biryarî mêjûyî jimare 22 yê xwe li rojî çarî nizam çi çi bi têkrayî deng çarenûsî gelî Kurd li Kurdistanê Êraq de diyarî kird û pêwendekî destûrî kanî bo em qonaxe li gel desthilatî merzî de em ec behs dike ku çawa Başûrê Kurdistanê sala 1992 de biryar daye ku mafê xwe bikar bîne. Belê we got erê, ew e jî qanûnên yasayî alayê Herêmê Kurdistanê, Êraq dema em dibêjin ala Başûrê Kurdistanê, bêguman em hinek din zêdetir nirxê didinê. Em dibêjin ala beşeke Kurdistanê ya Başûrê Kurdistanê ye. Em nabêjin Kurdistana Êraqê. Lê li gorî yasaya qanûna Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ku wekî navê wê Parlamentoya Kurdistana Êraqê ye, dibêje yasayê alaya Herêma Kurdistanê Êraqê ye. Yanî ji îro pê ve ji kerema xwe re xwe aciz nekin, wanê statûdanê de kesên ku niha wê alê li ciyekê de hildidin bêhurmetiyê li hemberî parlamentoyê dikin, kesên ku li Newroza wê alê hildidin bêhurmetiyê li hemberî parlamentoyê dikin, heta sûc dikin. Yanî Başûrê Kurdistanê bi xwe jî biryarê parlamentoyê cibicî nake, bêhurmetiyê dike. Kesên ku yanî gotiye li kêleka ala Iraqê em nabêjin heyran li gorî ala Iraqê hildin temam, lê li Başûrê Kurdistanê heq hene li her derê hildin. Li cihekê dibê hildan ew bi hurmetiya li hemberî Başûrê Kurdistanê tenê dibe nûnergehên Başûrê Kurdistanê dikarin hildin. Lewre dema hûn tên cihekê dê hildidin an li dixine pişt partiyên Rojhilat dixine partiyê din hûn bi Herêma Kurdistanê li gorî wan qanûna jî dikine hedef. Êraq sibê dikare van qanûna bi kar bîne hemberî Başûrê Kurdistanê, Îran dikare bi kar bîne, dikare sûc hesab bike, dikare ceza bidê. Heta Îran dike behane Êrişî Başûrê Kurdistanê jî dike ve dît ku şeş pêşmergeyê Herêma Kurdistanê jî şehîd bibûn. Bi wî awayî ji kerema xwe re bi alê nelîzin, alê nekine mesela nakokiya di navbera Kurdan de, li ser alê siyasetê nekin. Me li Tirkiyeyê dîtiye kî li ser alê siyasetê dike karê herî xirab dike. Kî li alê derxe pêş û alê mezin bike û siyasetê li ser alê bike bizane dibişte tiştekî xirab dike. Bawer bikin. Yanî hewce nake em bişibine dagirkerên xwe, bişibine dijminê xwe. Li Tirkiyê ala xwe dixina çavê her kesî. Herin li Ewropayê bigerin, hene Almanya, hene Îngilîza, hene Swîsreyê, hene Norwêcê, hene Holendayê heke we li her derê al dît. Hin ciya li ser şaredariyê cihekî taybetî, cihekî dewletî be alek heye. Lê wekî daxil alî nabîne. Êdî ew qas Tirk û dema futbolê de hatin ew xistina çawa xelkê hindik maye ew jî hîn bibin. Ew jî bixine bi wî awayî bi alê nelîzin, alê nexine çawa xelkê. Al sembolek e ku heke hilbijartin lê binêre qanûna Parlamentoya Başûrê Kurdistanê jî hêşta jî dibêje bi roj serê sibê hildin li ser hin ciyê ku diyarkirî dije di Newroza de di cejna de hilnedin, daweta de zeman de şahî de hilnedin. Al ne tişkî wisa ne ku tu bînî û pê her derê pê bilîzî. Al sembolek e, nîşanek e, hatiye hilbijartin. Bi wî awayî hûn jî li gorî wê tevbigerin, li gorî qanûna parlamentoya Îran. Ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Hêvîdar im ku hinekî serê we zelal bibe. Eger zelal nebe jî dê nikarim tişkî bêjim. Ez nizanim Ekrem can bêje çi. Walî bine ez ê hewl bidim bi awayê PDF jî dema bin wê vîdeoyê belkî hûn bikaribin naverokê hemiyê bibînin. Lê ji xwe min ji we re xwend, çiqas min xwend yan nizanim min kariye lê min made bi made 10 made ne. Bi wî awayî min hewl da ez bixwînim. Ez spasiya we dikim careke din. Bibînin di nava xweşiyê de wekî Iraqî bi ji gotî nakeve ala Kurdan belê. Lê ez vê jî bêjim ew ala ku Iraqî behs dike ne ew ala. Ala Iraqî behs dike, ala Komara Kurdistanê ye ku ev helbest jî helbesta Yûnis Reûf Dildar e ku di Komara Kurdistanê li Mahabadê hatibû hildan. Di dema Komara Kurdistanê de Qazî Mihemed serokkomar bû. Dema Iraqî bi xwendin wekî marşa neteweyî û ew al hildan ala Komara Kurdistanê ya Mahabadê bû. Niha li Kurdistanê du tişt hene Kurd li ser hev dikin. Yek sirûda Iraqî be, yek jî Newroz e. Ew tiştê pîroz in. Lê wekî din al têne hilbijartin. Dikarin hilbijêrin her kes dikare xwe re nîşanekê hilbijêre. Me got ku li Ewropayê bi hezaran al hene. Li Swîsreyê nêzî 3000 hene. Li Almanyayê jî heman tişt. Her bije hemû bi her bajarekê her şaredariyekê alek heye. Lewre zêde alan nekine cihê minaqişê. Ne ewqas tiştekî ecêb e. Al in, sembol in têne hilbijartin, têne guhertin, têne diyarkirin. Û gel dikarin hilbijêrin, dikarin biguherin. Em careke din spasiya we dikin. Dem baş.